Dema ku em behsa zanyarên Kurdistanê dikin, gelek caran navê Mislimanan bi tenê tê bîra me. Lê Kurdistan welatekî pirçandî bûye û tê de civakeke pir kevin a cîhûyan bi hezaran salan dijiya. Yek ji navên herî bilind ên vê civakê Osnat Barzanî ye ku di sedsala şanzdehan û hevdehan de jiyaye û wekî yekemîn jina rebî û mamosteya olî ya kevneşopiya cîhûyên Kurdistanê tê qebûlkirin. Navê wê ji bo gelek dîroknasên cîhanê mînakeka şikandina sînorên giran ên ku jinan li warê zanistên dînî de dûr dihiştin. Jiyan û malbata wê Osnat Barzanî li dora sala 1509 li bajarê Hewlêrê li gundê Barzanê yê li başûrê Kurdistanê jî dayîk bû. Malbata wê yek ji malbatên herî bi rûmet ên cîhûyên Kurdistanê bû. Bavê wê, Rebî Samuel Barzanî, ji aliyê hemû cîhûyên herêmê ve wekî serokê ruhanî dihat qebûlkirin. Ew avakarê medreseya cîhûyan, ango Yêşîvaya Musî bû ku ji bo perwerdehiya rebiyan navendeke girîng bû. Bavê Osnatê ji destpêkê ve dît ku keça wî xwedî hiş û jîrekiyeke awarte ye. Wî biryar da ku wê fêrî hemû zanistên dînî bike, tewra fêrî zimanê îbranî, edebiyata Tewratê, Talmûd û rêbazên fiqê jî bike. Di wê serdemê de ev tişt di nava cîhûyên dinyayê de pir kêm pêk dihat. Keç bi gelemperî ji medreseyên rebanî dûr dihatin hiştin. Lê Rebî Samuel li dijî vê kevneşopiyê derket û keça xwe wekî kurê xwe perwerde kir. Zewac û merçên wê dema ku Osnat di temenê ciwan de bi Rebî Yaqûb Mizrahî re hate zewicandin, ev zewac di bin mercekî yekta de pêk hat. Bavê Osnatê di peymana zewacê de bi awayekî nivîskî nivîsî ku kurê wî yê rûhî, ango Yaqûb, qet keca wî ji karên malê yên rojane meşxûl neke. Sedema vê mercê eşkere bû. Divê Osnat hemû wextê xwe ji bo xwendin, lêkolîn û perwerdehiyê veqetîne. Ev belgeya zewacê îro jî di nava arşîvên cîhûyên Kurdistanê de tê parastin û wekî mînaka pêşenga azadiya jinan a zanistî tê dîtin. Bûna rêbera Yêşîvayê piştî mirina bavê wê û hevserê wê, Osnat Barzanî bû serokê Yêşîvaya Musîlê. Ev bûyer di dîroka cîhûyan a wê serdemê de bê hempa bû. Jinekê serokatiya medreseyeke olî dikir. Ew di nava civaka cîhûyana Kurdistanê de wekî jineke pispora Tewratê û rêbera mezina medreseyê dihat naskirin. Şagirtên wê ji gelek bajarên Rojhilatê dihatin û name jî ji dûrahiyê ji bo şîretên olî dihatin şandin. Berhem û zanista wê Osnat Barzanî bi piranî bi zimanê îbranî nivîsiye. Helbestên wê yên ku heya îro mane, ke em min lê pir bibandorin. Di van helbestan de ew behsa rola xwe ya manewî, hesreta ji bo zanistê û rewşa hişka aboriya Yêşîvayê dike. Tê gotin ku wê her wiha şîroveyek a hin beşên Tewratê nivîsiye. Lê piraniya berhemên wê di şewatên sedsalan de wînda bûne. Nameyên wê yên ku ji bo civakên cîhûyên derveyî Kurdistanê dihatin şandin. Îro bûne çavkaniyên zanistî yên girîngtirîn ji bo fêmkirina jiyana cîhûyên Kurdistanê di sedsala hevdehan de. Di van nameyan de mirov rûyê civakeke ku bi Kurdî diaxivî, dînê xwe bi îbranî diparast û di nav çiyayên Zagrosê de jî nifş bo nifş dijiya, dibîne. Mîrateya wê Osnat Barzanî li dora sala 1607 li Musîlê koça dawî kir. Gora wê di nava civaka cîhûyên Kurdistanê de bi salan cihekî ziyaretê bû.
Piştî ku piraniya cihûyên Kurdistanê di sedsala bîstan de koçî İsraîlê kirin, navê Osnat Barzanî vegû hest, çand û perwerdehiya nû ya cihûyên Kurdiyaxêv li welatê Wanê nû ku İsraîl bû. Girîngiya wê ji bo dîroka Kurdistanê sê xal in. Yekem, pirçandîbûna welatê me. Ew dide xuyakirin ku Kurdistan ne tenê welatê musilmanan e, di nav xwe de civakên cîhû, Mesîhî û Êzidî jî hebûne. Duyem, pêşengiya jinan. Ew nîşan dide ku jinên Kurdistanî bi sedsalan berê li dijî astengên civakî yên zanistê derketine. Sêyem, hêza perwerdehî ye. Bavê wê fehm kiribû ku ne keçine kur. Hemû zarokên zîrek di vê derfetê bibînin. Ev raman îro jî ji bo me ronahiyek dimîne. Ji bo xwendekarên zimanê Kurdî, naskirina Osnat Barzanî naskirina rûyekî dinê dîroka me ye. Ew rûyê jîn e, rûyê pêxateyan e û rûyê pirçandî yê ku Kurdistanê her tim zindî hiştiye.